Ser vê mijarê me mêvendariya mamoste Sedîq Şernexî siyasetmedarê Kurd kiriye. Mamoste Sedîq dem baş beriya hemû tiştekî yanî ev pêşveçûnin ku niha navbera Amerîka û Siûdiyê de çêdibin. Çi hate guhartin ji bilî biryara Siûdiye ya bi kêmkirina petrolê heta ku Amerîka hizra wê çend dike ku sizayan bi ser Siûdiye de bisepînê. Mamosta Sedîq eger dengim dibihîzê? Mamosta Sedîq? Mamosta Sedîq eger dengim dibihîzê pirsam ew e çi hate guhartin ji bilî biryara Siûdiyê ye kêmkirina berhemênana asta petrolê ta ku Amerîka Hizra wê çendê bike ku sizayan bi ser Siûdiyê de bisepîne. Belê ez benî guhertinê nû di vê meselê de yanî cewherê îtîfaqiya Kuensî ya 1945 a navbera Melik Ebdilezîz û Roosevelt hingê eva her tê hejandin yek. Li gor wê jî 18 îtîfaqî eynî vê dema talî de ji par heta niha jî 18 îtîfaqî çêkirin û li wextê çûna Biden de jî ev îtîfaqiyatê hemû jî Biden hazir dikirin û Amerîka hazir dikirin belkî ji vê herba Ukranî Rûsî de ji bona dostê xwe, helîfê xwe, demanatê demanatê petrolê, demanatê taqa, deman bê ji we re taqa bi rehetî bigihê wan a. Belê. Lê îro roj wextê mesela Xaşiqcî kete di holê de mesela 2018 de mesela Xaşiqcî kete holê de Amerîka xwest hinkî guhê Mel Mihemed yanî Emîr Mihemed Badê û tesîr lê bike. Teban di wê de jî gumana min de gelek zêde kirine. Amerîka melefê hiqûq cemana li wir. Guher û nasekinê hate ser Xaşiqcî sekinan. Di wê de feydek ji Tirkî re bû bêhtir jî belkî Tirkî jî dext li Amerîka kir. Di vê de baweriya min de niha ev îtîfaqatê esasî têne hejandin û Melik Emîr Mihemed jî nas kir vê merhela hede û Rûsya wextê dikeve ser xetê de dikarin ew jî bi wasta Rûsya weke heyfhilandinekî wê tişta zora li wa kirî di wextê Xaşiqcî de vê jî li wana vegerînê. Yek ya dîtir jî ev emîrê ha yanî Mihemed bin Selman evê ha tiştekî nû e xîlafî hemû milûkê Siûdiyê ye. Însanek xort e û xwedî qerar e û dixwaze tiştekî bike. Em dizanin berî niha jî li ehlên xwe jî kir û li mala Herîrî jî kir û guhertinin kire di nehcê Siûdiyê de yek ji wa guhertina mesela mewqifê ji pîrekê, mewqifê jî Heyet el-Emr bil ma Nehy el-Emr bil Maruf we Nehy el-Munker. Ev guhertinê hat kirin dixwaze jî Siûdiyekî piçkî nû esrî çêkê. Wê de û ya dîtir jî siyasiyên xwe azad bike ji wan re. Lê bi gumana min de ev gavên ha heta dawî ew her du ne Amerîka jî û ne ew jî nikarin bigihin heta dawî heta ji hevdu qut bibin. Lano eqîda eskerî ya ya Siûdî eqîdek Amerîkî ye, sîlahê we Amerîkî ye, qeweta we Amerîkî ye. Bi nefs weqt jî destê dikarin destê Siûdiyê destê Amerîka jî badin vê demê de li ser petrolê. Ne ew jî heta dawî dikarin qut bikin, vê guhertinê bikin, ne ew jî dikarin heya talî destê xwe ji taqa ji wê petrolê bikin we xasatan Yanî baş e mamosta Sedîq bi vê biryarê, bi vê biryara Siûdiyê ya ku kêmkirina petrolê eger em ser rawestin, heta çira dêkê em bêjin piştevan bû ji Rûsya re di şerê wê de li Ukrayna. Ji ber vê yekê Amerîka ev hizreha kir. Bêguman piştevan bû jê re. Rûsya tehdîrat dikir, dizanê di du qutbê esasî tê vê de di OPEC de, Rûsya ye û Siûdî ye. Rûsya kar dikir, hazirbûn dikir yek milya yek milyon dolar tenê kêm bike, yanî ji întaca petrolê kêm bike rojane, yek milyonî tenê kêm bike. Siûdiyê hat jê re xizmetek belaş qedman kire du milyon. Yanî di wê wextê de Biden diçe piçkî qedrê yanî Biden sarî vê lîqa ha hevdîtina xwe ya dawî dikin û mesela Xaşiqcî min dîsa min got yanî heyflandinê de Biden jî melikê yanî Emîr Siûdî niha Mihemed bin Selman dixwazê dersekî bidê wana. Xîlaf bilesas xîlaf iqtisadî ye. Nebûye xîlafek siyasî stratejî lê niha xîlafek iqtisadî ye û tesîr teban dike li bay tesîra Biden tesîra wê li Biden niha îro roj întîxabat in. Ew întîxabatê hayî çêbin. Yanî eger Biden tê de wed'ek îqtîsadî rehet ji Amerîka re çênebe wê dernekeve, wê hizba wî jî dernekeve, meşakilê we çêbibe. Minel marûf berî niha jî xîlafek hî di wextê Obama de xîlafek çêkiribû bi bi Siûdiyê re xîlafa wana ser mesela yek milyar 100 milyar Pere dest serhildabû ji bona bigihê Îranê û Îranê jî em zanin dijminatiya wa bi Siûdiyê re kûr e. Vê de xîlafat hêd wextê Obama de derketiye. Hizba Muhafizîn jî mewqifê wan a tiştek e ji Siûdiyê û yê Cumhurî tiştek e ji Siûdiyê de. Bêmen dêmek va yanî Amerîkana Berî niha jî îtîfaqa jî kirine û xîlafa jî bi Siûdiyê re kirine û ev ya şexsane jî îro roj dewra xwe dihilêne û îro roj Amerîka wextek mehek dabûye de firseta mehekî dabûye de û nerînên xwe biguherin. Heger neguhertin jî hê uqûbatên dî pêşiya we hene û îro roj de jî ew uqûbatê he bêguman ne ne gelek Amerîka dikarê bike nikarê bajûnin û Amerîka bi xwe jî îro bûne diqet hinek dibêjin divê em Biparêzin dostaniya xwe bi Siûdiyê re û em elaqetê xwe xera nakin. Hinek dibêjin na divê em wana edeb bikin da carek dî ji olê dernekevin, da Baş carek dî ji xeta me e dernekevin. mamoste Sedîq li vê dirê dixwazim ser wê çendê rawestim. Eger hat û Amerîka ev siza bi ser Siûdiyê sepandin, bandor li deverê bi giştî wê bi çi rengî be? Yanî hevkêşên siyasî, aborî wê bi çi rengî li wir in? Heger heger uqûbatê xwe ser Siûdiyê kirin yanî gotina te. Belê zanê eva hewê çi çêbê. Eva hewê çêbê mecbûr e Amerîka vê we dijminê dijminê Siûdiyê weke Îran dijminê Siûdiyê destê xwe ser silt bike yek. A di dua wê Hûsiyên biherikin di do. A sisiya îhtîmal heye Qaîdê carek dî jî biherikê roşa xwe rolekî din û bisxînê. A çara baweriya misdaqiya Amerîka di mentiqê de tê hejandin. A pênca wê Amerîka Wê emrê emrê herbê ya Ukranî wê dirêj bibe ji salihê Rûsya re ne salihê Amerîka. A şeşa wê yanî Siûdiyê îro yek ji serokatiya Şerq el Ewsat de di nav Ereba de wê ew serokatiya Siûdiyê weke gotî wê bihejê û wê dewra Amerîka di Şerq el Ewsat de jî wê kêm bê. Gelek gumana min gelek tiştin wê bêne guhertin. Ew tiştê bê guhertin hinek jî jê ne ji ne ji berjewendiyê Amerîka hinek jê ne ji berjewendiya Siûdiyê yanî wê roj wê yanî îro roj em nizanin siyas yanî girêdayê bi siyaseta dewlî di mentiqê de ka wê Rohilata Navîn wê ça de yanî yek ji îtîfaqata yê Rohilata Navîn meselen Şêx Lal Secedî û îtîfaqek bi Îsraîl re bikin û wê îtîfaqek şamil bikin û elan bikin. Ev îtîfaqa ha jî bi xwe wê bihejê yanî îtîfaq wê texîr bibê bi Îsraîl re wê şerê bi Îranê re wê texîr bê wê wê texîr bê guhertina nîzama Îranê texîr bê. Em dibînin jî îro roj piştî ev mesela Jîna Emînî û ev muzaharatê heta niha mewqifê mewqifê Amerîka ji Îranê mewqifek qels e. Têyîn deyînin ber çavê xwe heger wî qut bikin û nîzam elana esqata nîzamê Îranî bikin ne tenê bimîne nû wecihê xwe biguherê wê di vî hawî de wê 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 Siûdiyê wê serbest bê wê rehet bê yanî bê de lê ew wê dihêlin weke dijminekî pêşayî mesela gur û pez wê dihêlin hemberî hev û siyaseta Mamoste Sedîq weke Sûriye eger em bêjin welatên herêmî yê ku deverê bi giştî Sûriyê bi taybetî yanî wê çi bandorek li hevkêşa wê û çareserkirina wê were kirin? Sûrî wê yek wê Îran bimîne piştgêr ji Sûrî re, wê Libnan bimîne di wed'ê dîsa Libnanek ne dijminê Sûrî wê Libnanek bimîne di eht û behtê de bi wasa Hizbullah jî wê Libnan ev dewletê dor Sûrî. A dîtir jî wê Sûrî, Tirkî û Sûrî wê wa bihêlin hêviya heymena elaqetê Tirka rehma wê Sûrî bixir min rehma Tirka de îtîfaqatê Sûrî weke gotî wextê ne Amerîka Siûdiyê biqelixînê wê mecbûr bê wê wê em wê wê niha Amerî wê Amerîka Siûdiyê xwe bigihîn hevdû wê rojê Wezîr Xarciya Amerîkî Wezîr Xarciya Tirkî digot Got mam qebûl nakin neheqî. Kesek tune neheqiyê li Siûdiyê bike. Wê xwe lê xwedî derxe yanî. Vêca di vî de wê ser Sûrî wek hukm wê wede wê ji Sûrî re xweştir bê. Qenaeta min de wextê xîlaf bikeve nav Siûdiyê û nav Amerîka de wê ji Sûrî re xweştir bê. Wê wed'ê ciyosiyasî nû ji salihê Sûrî re wê çêbê, ji salihê nîzamê Sûrî re wê çêbê. Ew wed'ê ciyosiyasî îro roj wê me got wê Wê Erdogan eleqetî xweş bê, wê Îsraîl dûrî meselê, dûrî tesîratê mentiqê bikeve, wê Îran tesîra wê bêhtir zêde bê. Gelek spas ji bo siyasetmedarê Kurd Sedîq Şernaxî ku tu min re bûyî. Gelek spas.